Li gor waqe'ê aneka ne mane e bi nisbet ji me re îdarê re ge em tefawudê bi hikûmeta Sûrî bikin ji bo mesleha xwe û îtîrafek neqeba me her du ka diçê bibe. Bi nefsil wext jî dewletê cîwar jî ne mane e em tefawudê bikin û em xoşboş bin û elaqatê me yê tîcarî û îqtîsadî hebe li ser asasên ge tadê li îdara me neke. Çi rêkeftina ku Tirk tê de be û bi kê re be ne ji Salihê Kurdan re yê. Ez vêna dibînim û wek ku ku berê xwe bide rêkeftina bi nîzamê re bike nîzam jî wek bê mîn el mustecîr û mîn el remdaî bin narî. Yanî vir agir e û vir agir e. Te here kîjanê te helê nade te. Wextê ku hikûmeta Sûrî hiqûqê Kurda bi carkê re pêk neyne ew jî ne tehel e. Em muhawele dikin ku bi rejîmê re têkiliya bikin û rêkeftina bikin û em muhawele dikin ku bi tirkar jî tenas bikin teb'en gor berjewendiyê me em tev bigerin teb'en hîmayak diwelî meselen dewletên Ewropî tehalif diwelî ew jî di van rêkeftina de ew jî hazir bin ji bo ku em mafê xwe Em cî bigirin û em misoger bikin. Gelekî baş e ev îtîfaq gava ku çê bibe neqeba tirka û hevalê me di çê bibe wê gelekî baş be. Bes divê terefek da min salê ser bêna bideminîne û em mentîqe a min wê di bin seytara wan de be ev îtîfaqê wê herî serî. Ji ber ku tecrûba me bi tirkar heye nabin serî. Dûra jî gem bi nîzam rûnîne em kurdê Sûrî ne yanî tişkî gelekî baş çima timane tune bes divê dîsa dibêjim terefek da min terefê siyah hebe bê îtîfaqê binefizîne bi heys ev tişt tade ne li me bê ne li wana bê tişkî dibîn cîranê me yanî bi rastî. Em bê nîzamê nikarin sewa en nîzam bixeyîrin nexeyîrê hiqûqê me ji vî welatî tê xwestin. Bi nefsil weqt jî ev dewletê mezin ew jî ê ku bi siyasetê li gor mesalihê xwe, li gor zanebûna xwe, li gor çika xwe di mentiqê de dimeşînin, sewaen Tirk be, Emerîkî be, Rûsî be, kîja dewlet be, lê ew jî em bê wana nikarin xitowata bavên. Lîzanik divê em mufawedata bi cemîê etrafê ê ku îtîrafê me bike, bi cemîê mukewinatê hundirê îdara azad. Çi rêkeftina ku ketiye dê mesalihê Kurdan re be, ille lê bizîvire. Û wek xwe bike. Yanî mintîqa a min wê ne ji Salihê Kurdan re çêke, wê ji Salihê xwe re çêke û hew. Ê em ji bo xatirê em mafê xwe bi cî bikin. Yanî bi rastî di siyasetê de gelek xap û xapok hene yanî û me Kurda jî di dîroka xwe de gelek xapandin, gelek xapandin gelê me hatiye. Yanî gor me rêkeftin dan jê piştî me qulipîne. Em dixwazin tiştin ku Di bin siya rêkeftin diwelî, tehalif diwelî, wek Amerîka, wek Ewropa jî ew jî di van lev û tevgera de hazir bin. Terefekî da min ji bo îtîfaq binefizî 100% yanî ji bo her serî em heqê xwe jî biemnînin û dûra jî ki bi tirka rê tirk dibîn cîranê me bi rastî em bêjin nebêjin bi sedsal jiyantiya me û tirka heye çima na yanî gava ki heqê me bidin me ew mentîqa a min me ku em kurmanc em dibê em eman bin çi mişkile heye yanî bi rastî.